Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz Sûrê Qiyamet di ayeta bîstî de ferman kir û got Estaizu billah. Kella bel tuhibbûnel acile ve tezerûnel axire. Naxêr, lê hûn hij ecelê dikin hûn axretê jî dihêlin. Li ser vê ayeta bîstî de ku Rebbê Alemê got ku hûn hij ji ecelê dikin, ecele. Înca ev ecele çi ye, lez çi ye, lezbûna di vir de mana wê çi ye? Li ser vê alimê Îslamê mufessira di ray anîne ziman. Ev raya yekem ev e ku Tevî malûm e ayetê beriya vê ku derbas bûn. Rebbê Alemê di destpêka sûre de ku got Estaizu billah, La uqsimu bi yewmil qiyameh we la uqsimu bin nefsil lewwameh, eyahsebul insanu en len necma izameh, bela qadirîne ala en nusewwiye benane. Vî şekil Rebbê Alemê behsa qiyametê kir. Dest pê got qiyamet wiha ye, wiha ye, wiha ye. Peyre wisa navberek dayê de. Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam dema ku Cebraîl aleyhisselam ev ayetê ha dixwendin, Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam ji bo xatirê ku ji bîr neke, em bêjin yanî ew jî ewan ayetê ku Cebraîl aleyhisselam jê re dibêjê ji bo xatirê ku em bêjin karibe ji însanan re bêje, Wî jî pê re dixwend, zimanê xwe wisa dilebitand. Ji Rebbê Alemê behsa qiyametê navberek dayê de got ey Muhammed got, dema ku Cebraîl ji te re ayet xwendin zimanê xwe neleqîne. Tu wan ayeta bişopîne. Em ê bi wê bi te bidine jiberkirin. Tê jiber bikî? Yanî ji bo jiberkirina wê neke meraqa neke. Eger tu bêjî gelo ez çawa belkî ez fêm nekim, Thumme inne aleyna beyane, em ê ji te re beyan jî bikin. Hem em ê inne aleyna cem'ehu ve Qur'ane, thumme inne aleyna beyane. Yani em ê wê Qur'anê di sînga te de em ê cem' bikin, em ê bicivînin, em ê bi te bidine ji ber kirin û paşê eger tu mana wê jî hinek cî ji te re wisa muşkile bin, em ê wan jî ji te re bêjin. Yani tu meraqa neke, tu bi tenê di guhê xwe bidî. Piştî ev navber dayê de ayet dewam kir behsa çi? Behsa qiyametê. Ji ber ku sûrê me sûrê qiyametê ye. Îdî piştî vê navberê Rebbê Aleme got, Kella bel tuhibbûnel acile. Got hûn hij acileyê dikin yanî eceleyê hûn dikin. Manek jê ev e. Çima jî? Ji ber ku di ber de berê behsa eceleyê derbas bû. Ku ez ayeta şazdeha de di vir de jî yanî dîsa Rebbê Alemê behsa eceleyê dike. Di wir de xîtab bi Pêxember aleyhîsselatu wesselam re bû, di vir de ji temamê însana. Tuhibbûn malûm e mana cem e. La tuherrik malûm e mufred e yanî Ti nelabtîna zimanê xwe di vir de tuhibbûn yanî ey însan hûn tev yanî hûn hij eceleyê dikin yanî ji ber ku ecele em bêjin di hevîrê we de heye. Her wekî Rebbê Alemê di sûreyê Îsra ayeta yazdeha de jî gotiye, Estaizubillah, Ve kânel însanu ecûle yanî însan zehf eceleyê dike, zehf dilezîne. Yanî bi vî şeklî ev ayet ahanekê Tê mana ecelê. Malûm e ecele çi ye? Ecele însan tiştekî bike beriya ku wextê wê were. Bilezîne. Bilezîne. Yanî ji ber ku ev lez jî ji nefsanê, ji nefsa însan hatiye. Însan xwe nagire. Lê belê me tiştine hê wextê wê nekê nehatiye. Îcar însan ku dilezîne ji ecelê gelek cara musîbet û bela têne serê însanan jî. Ji xwe hedîsa Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku ji Abdullahê kurê Abbas hatiye rîwayetkirin. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ev ji sehabîkê re dibêje, dibêje înne fîke xesleteynî yuhîbbuhumullah. Dibêje Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam navê neke Eşçe'e te neşaş bim, dibêje du xeslet hene te de hene, ev xesletê hanekê Rebbê alemê ji van her du xesletan, ji van her du xusûsiyetê te, ehlaqê te Rebbê alemê hiz dike. Gotiye ev nakê jî çi ne? Ev nakê jî hilm û teennî yanî wisa em bêjin wisa em bêjin goza tu nerm î, tu helîm î û îşê te wisa teennî wisa ne ecele ye wisa tu giran î, tu giran îşê xwe dikî wisa em bêjin tu difikirî ji te re bêjin pê re pê re tu nakî tu ecelê nakî ha pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje ev her du xesletê ku di te de ne yani el hilm wel inatu dibêje wel enatu dibêje yanî ev hilm û yanî teennî Rabbê alemê ji van her du xesleta hiz dike. Dîsa ji Enesê kurê Malik hatiye rîwayet kirin ku pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye Et teennî minallah gotî yanî teennî wisa got ne ecele got însan ne îşan nelezîne. Ev nake ji Xweda ye wel eceletu mineşşeytan ecele jî ji şeytan e. Îdî yan di vir de dibêje yanî ey îbadê min hûn ecelê nekin ji te bêjin em bêjin tiştekî got em bêjin yanî tiştekî em bêjin îşekî we şolekî we hebe tê de ecelê nekin wisa bi sebir bin bi sebrê îşê xwe bikin. Lê belê eger tiştekî ku uxrewî be tealluqê em bêjin bi axretê ve bike tê de ecele bikin. Ferz kin wela we niyet kin hûn herine hecê. Nebêjin ka wela pêre pêre wê îşê bilezîn. Ya jî em bêjin we niyet kir ku hûn zarokê xwe bizewicîn. Pêre pêre em bêjin bikin, bilezîn. Lê belê îşê dinyayê em bêjin yanî ku em bêjin tiştine ew kir yanî îro îşê dibe sibê îşê dibe yanî wisa pêre pêre em bêjin di van îşa de em bêjin ecele neke. Lê belê îşê bi xêr bin, îşê ku bi xêr bin wanekê ti carî em bêjin teexîr nekin pêre pêre em bêjin hûn bikin me carna însan mesela em bêjin Yekî re pef diçe, pê re xeber nade bi sala. Îro sibê, îro me sal tê ve derbas bûne. Te, te niyet kir pê re pê re bike. Tên malûm e îşê bi xêr bin, şeytan te dît em bêjin tişta dixê serê însana de ji bo xatirê ku em bêjin yanî tu nekî. Te dî ew xeberdaneke ereba heye dibê li kulli şeyin mani'un we lil ilmi mewani'un. Dibê her tiştekî mani'eke wî heye, ji bo xwe dit neke hêncêtek heye. Înca ku dibe mesela ilm, tu dibêjî bi seda hêncet çêdibin, zehf hêncetê wê pir in yanî. Ê ji bo vê yekê însan îşekî qenc be, însan bike. Cara mesela tu dibêjî ez wela ji xêrekê bikim. Bêje bikim pê re pere ku hate axirete bike. Pere şeytan nahêle. Ew ê hezar hîle û dek û dolaba Ew ê te ji wê xêret ew ê te me te em bêjin men'ewneke ji te bike ew ê te jê dûr bike. Me got kella bel tuhibbûnel acile yanî hûn hij acileyê dikin. Yek jê mana acileyê mana ecelebûn lezbûn e. Ya di dua meqsed ji eceleyê dinya ye. Yanî hûn hej dinyayê dikin, hûn terka axretê dikin. Yanî di vir de yanî dibêje dema ku dinyayê hûn jê hez dikin, hûn axretê jî hûn dihêline di paş de. Yanî hûn çêtir hûn qedr û qîmet hûn didine dinyayê. Yanî hûn ha nekin, wisa wisa nekin. Yanî tu dît Rebbê Alemê di vê mijarê de di ayeteke dî jî gotiye sûreyê Însan ayeta 27 de Seîd dibe Inne haulâi lâ yuhibbûnel acilete ve yezerûne werâehum yewmen thekîlâ. Yanî dibêje Inne haulâi yuhibbûnel acilete ve yezerûne werâehum yewmen thekîlâ. Ev nakê dibêjin yani hij acileyê dikin. Di vir de jî mana acile mana dinya ye. Belê. Îdî yanî malûm e dinya însan jê hez dike. Qelbê însan te însan însan zaroka vê dinyayê. Vê dinyayê hatiye dinyayê, hatiye dinê, îdî hij dinyayê dike. Yani malûm e çima însan naxwazin bimirin? Ji ber ku naxwaze ji vê dinyayê qut bibe. Tê çawa ku dûrî huzura we dibê sebî zemanê zikê diya xwe de ne ku derdikevin têne dinyayê dibê digirîn. Dibê ji wê zikê diya wan heke dinya we ew der bûye. Ji wan re ew der zehf xweş bûye. Malûm e te dît zemanê ku zarok sebî di zikê diya xwe de ne, te dît malûm e xwarina wan dibê wisa weke xortomekî di devê wan de ye ew xwîn û ew kê dixwin yanî. Yani ti xwarineke wan heke tune yanî. Ê bê piştî hate dinyayê tu rabe tu wê xwarina ku wa zikê diya xwe de xwariye bidiyê de ew ê dilê wî jê bixelî. Elimê vê dinyayê. Hat bi axret jî wiha ye. Dema însan here axretê wan kêf û lezetê lezet û eşqê axretê bibînin ev dinya jî jê re dibe zîndan. Îdî Rebbê alemê dibêje, Men kane yurîdul acilete Eccelna lehu fîha ma neşa. Dibê kî vê dinya demborî bixwaze, em ê bidine di tiştê ku em bixwazin. Yani ne tiştê ku ew dixwaze. Em çi çi qismet bikin, em ê wê bidinê de. Yani yani çima jî Rebbê Alemê ji dinyayê nesîbê kî çiqas nivîsandibe, Rebbê Alemê wî tê wî nake. Tu dibêjin carna hinek însan hene Yanî milkê wanekê hed û hesabê we tune ye, lê belê Rebbê Alemê ji wî milkê xwarina qismekê nesîb wî dike, wekî din nikare nikare bixwe yanî. Wê pêlê yek wisa nasek rehmet kiribû, rehma Xwedê mirî hezra lê be jî. Êdî ji xwe re xanîk ava kiribû, xaniyek. Îca malûm e xaniyê xwe ava xilas bûbû, derî û şibakê wê mabûn, ew ê lê xistibûna. Ew jî anîbûn, nebû qismet. Nebû qismet, ew şibake lê nexistin. Dîsa li cîkî dî yekî dî rehmet kir, ewî jî mala xwe xilas kir. Roja dî ku herne herne malê, ew mala xwe bak herne wir, mêrik rehmet kir. Îca pîreka wî ji mela re gotibû, Seyda Xwedê ji te razî be, hevî zilamê aneke ew qas te'b û eziyet vî xaniya re dît, xilas kir, Xwedê ji te razî be hema hema cenazeyê wî bîne malê, ber ber cenazeyê wî nakeve hema ber bere bîne malê ber mala xwe de hema kêlîkekî jî bisa bisekine yanî bi wî şekilî yanî xwestekeke wî ji mela hebû. Îdî Rebbê alemê Yanî çi bike qismet ew e ji însan re ji dinyayê. Malûm e êdî êgo hij dinyayê bikin Rebbê alemê dinyayê dide wa, êgo hij hij dinyayê dikin û em bêjin axret dev ji axretê jî berdin Rebbê alemê waneke dixe cehennemê de. Yanî ji bo vê yekê yanî Rebbê alemê di vir de van însana em bêjin wanekê şermezar dike. Di ayeta 22 û pêştir Rebbê Alemê wisa beyan dike Estaizu billah, Wucuhu yewmeizin nazire ila rabbiha nazire ve wucuhu yewmeizin basire tazunnu en yuf'ale biha faqire. Wê rojê hin rû hene ku ronak û geş in. Ew li Xwedayê xwe dinêrin. Hin rojî hene ku ew tirş û reben in. Yeqîn dike ku sosretek tê bi ser de bê ku ew ê hestiyê pişta wî bişikîne. Di vê ayeta han de ku gote nadiretun, wucuhun yewmeizin nadiretun, wê rojê hinek rû rû Nadîre ne. Mela me nadîre ji nadretê tê, nadret ji mana em bêjin xweşikatî ye, nîmet e. Û nadîretun jî ji nazarê tê, tê nazar. Yanî mana meyzandin, rêntin, temaşekirin, fekirandin, rênîn. Yanî ku însan temaşe bike li cihî. Êdî malûm e her wekî ji Qur'ana pîroz em dizanin roja qiyametê însan du qismê însana hene. Ê ku emela deftere we emelê wanekê ji milê rastê ve dine wanekê, ê ku ji milê çepê ve dine wanekê. Ê di vir de jî du qisim însan hene. Di vir de gote wucûh mana rû ne rû. Mana rû jî malûm mana mana însan rûyê însan mana însan e. Yanî wê rojê jî Hinek însan hene nadîre ne, yan rûyê wan şewq dide, bi kêf in, bi eşq in, kêfxweş in. Çima jî? Îlâ Rabbihâ nâzîre. Ji ber ku li Rabbê xwe dimeyzênin. Rabbê xwe dinêrin, temaşe dikin. Êdî malûm e ev mesela hinekê li ser vê mijarê alimê Îslamê îxtîlaf kirine. Gotine gelo Yanî mimkun e ku însanek Xwedayê xwe bibîne, Rebbê Alemîn. Hinek însana, hinek alima, hinek mezhebna jî em bêjin, gotine weke Mu'tezîleyê. Gotina Xweda nayê dîtin. Baş e ji bo çi nayê dîtin? Dibê delîla me ji Quranê ayeta Quranê heye. Dibê kîjan ayet? Dibê zemanê ku Hezretê Mûsa ala nebîna we aleyhî selam çû serê çiyayê Tûr Sînayê û ji Rebbê Alemê re got ku ya Rabbî ez dixwazim ez te bibînim. Rebbê Alem got gote len teranî. Got tu misoger qet'î tu nikarî min bibînî. Malûm e te dît len zimanê erebî tekîda nefê îstîqbal e. Ti carî tu min nabînî. Ti carî em bêjin tu min nabînî. Dibê ev jî yanî delîl e ku em bêjin yanî ev ev vê ayeta hanekê însan nikare em bêjin Xwedê bibîne. Êdî em ji wan dipirsin baş e te wiha got. Ê va divirê Rebbê Alem bi îlâ Rabbîhâ nazîre. Û ji te re bêjim wa dibêje Rebbe ew ê Rebbê xwe meyzênin, ew ê bibînin, temaşe bikin. Baş e em ê vê ayetê em ê çawa fêm bikin? Yani êgo êgo len teranî gotiye ev jî gotiye. Yani çima em ê bêjin em em nikarin bibîn ji ber çi? Îdî alimê Îslamê gotine gotine ew mesela len teranî ku Rebbê Alemê ji Mûsa pêxember re got hêl dinyayê bû. Rebbê Alemê ji Mûsa pêxember re got, Ey Mûsa, yanî tu li dinyayê tu nikarî min bibînî. Ev ayeta ku îro me xwend îla Rabbîha nazîre, ew meyzandina li axretê ye. Li axretê însanê mu'min ew ê Rebbê xwe bibînin, ew ê ew ê ji te re bêjim ew ê yanî Rebbê xwe temaşe bikin. Yanî malûm e dinya û axret Em bêjin ne wek ev e. Mesela em bêjin mesela Mî'racê de goyek bêj wela baş e di Mî'racê de Rebbê Alemê pêxemberê me çawa Rebbê Alemê dît. Em ê wê jî wiha bêjin eger go eger go yanî ew ciyê mekanê go em bêjin pêxemberê me aleyhîsselam têdeyî weke mekanê Mûsa aleyhîsselam mekanê dunyewî be wî jî Rebbê Alemê ne dîtiye. Lê belê eger ku yani mekanê cennetî be ê axretê be Rebbê alemê dîtiye. Eger ev ne herdûk bin jî em bêjin em nizanin me îman aniye bî şikil em serê em tiştekî em xeber nadin. Îdî malûm e di vê mijarê de jî yani wisa kêmasîk heye. Çi ye ew jî? Tê hinek mesele hene em bêjin mesela Rebbê alemê her tiştî dibîne. Em ser vê em munaqeşe em nakin. Em çawa çawa Rabbi alemê çawa dibîne çawa dike falan. Ji ber em bêjin em bêjin Rabbi alemê her şey dibîne lê em bêjin çawa dibîne em em nizanin yanî ew nake me îman pê anî. Mesela em bêjin destê Xwedê destê wî çawa ye em bêjin em bêjine dest em nebêjin dest falan li ser de em bêjin yanî wisa munaqeşe çêdibin. Îcarna çiştin hene em bêjin wela Rast e Rebbê Alemê gotiye em pê îman tênin û tiştine ji her wisa em bêjin nefsa me em bêjin qebûl ne em serê em rabin em qersiyê dikin em gengeşê dikin. Îdî di vê ayeta han de jî em ê bêjin yanî Rebbê Alemê em ê wî temaşe bikin em ê bêjin lê çawa em ê wî bînin em wî neke nizanin. Malûm e Pêxemberê me aleyhîselatu weselam jî gotiye, gotiye çawa hîva çardê rojê çawa şewq dide li ser asîmana însan jê şubhe nabîne, însan dibîne, dibê win jî eynî wiha li cennetê win ê Rabbê xwe bibînin. Dê malûm e di vir ji vir de meqsed ji hîvê ne ku haşa Rabbê alem weke hîvê ye em bêjin wisa ew ne ji ne ji yani çawa em bêjin dema ku hîv li ser asîmana ye Em bêjin însan wisa, em bêjin ti miqersî û em bêjin ew falan îzdîham çênabe. Heke serê xwe reke dibîne, ne wisa? Dibîne û ti û însan yanî jê şibhe jî nabe. Yanî bi vî şiklî hûn ê bibînin îzdîham tine û her kes wisa ew ê barîz eşkere bibîne. Mexsed ji vê wisa weke mînakekî ye, weke mîsalekî yanî hûn ê Rebbê xwe hûn ê temaşe bikin, hûn ê bibînin. Îdî Di vir de jî Rebbê Alemê gotiye em ê hûn ê yanî bibînin înşallah me bawer e ku em Rebbê xwe em ê bibînin lê em ê çawa bibînin ew nake em nizanin lê me îman e em ê Rebbê xwe înşallah em ê bibînin yanî alimê gelemperî alimê Îslamê jî li ser vê rayê ne. Digel vê jî çawa ku hinek rû roja qiyametê şewq û ronahî didin he ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة Hin rojî hene ku ew tirş û reben in. Madê wan kiriye. Çima jî? Yani dibêjin ew ê ecêbeke giran bi ser me de were ku yanî ew ê hestiyê pişta pişta wî were şikest. Tey cana zimanê kurdî de jî heye. Bala falan falan tiştî pişta min şikand. Ev pişta wî şikest. Wala pişta wî şikand. Ne ku em bêjin rabin pişta wî dişikîne. Yani ev nakê wisa mecaz e. Yani weke dema ku musîbeteke giran were serê însana çawa em bi kurdî em bêjin pişta wî nakê şikand her wiha di zimanê erebî de bêjine faqîre. Yani pişta wî şikest ber ku musîbeteke belayeke mezin hatiye serê wî nakê roja qiyametê. Malum e tê ev nakê evê ku wisa rûyê wa tirş in Ê ku emelê wan neqenc in, emelê wan xirab in, wê roja qiyametê evan însanê ha fêm dikin ku ew ê çi musîbetek, çi sosretek were serê wan hekê, musîbeteke giran, balkêş, em bêjin wisa ku yanî hîç hêvî nedikir ew ê were serê wî nekê, ev însanê han hêvî nedikir îca wê musîbeta mezin bîne roja qiyametê, mehşerê ku Rebbê Alemê di gelek ayetê Quranê de Behsa wê wê musîbeta mezin û giran dike ku bav ji kurê xwe û kur ji bavê xwe direve û ji te re bêjim zarokê sebiyê ku têne dinyayê dibe pora we spî dibe pêre pêre. Dibe însan weke serxweşan e lê belê ne serxweş in ji ber ku welakînne ezabellahî şedîd. Ji ber ku ezabê Rebbê alemê şedîd e, giran e, mezin e. Taqet û hewla însan e tune ku wê hilgirin, temaşe bikin. Êdî çi dema ku însan wilo dilê mezin in dê madê wan tirş bibe. Tê malûm e dinyayê jî Xwedê me teva efû bike. Dema ku em sûcdar bin, sûcê me hebe tê madê me tirş bibe, em nikarin em bikenin. Tê da mela bela musibet ku têne serê însana, însan nikare bikenin. Daîma madê wî nakê kiriye, madê wî kiriye. Ji ber ku ew musîbeta wî nakê wî nakê diêşîne. Êdî tu musîbet Ti bûyer ji qiyametê mestur tune ye. Rebê alemê me we temaşevanên hêja biparêze înşela ji giraniya zehmetiya wê roja giran. Îdî wê rojê ew ê însan bibînin ku yanî ew ê bikevin agir de û agir li wir dê hatiye amadekirin, benda wa ye, cehennem hatiye. Ji te re bêjim wisa pêxistin, ezabê Xwedê li wê dirê ye. Însan wî ezabî jî dibînin. Êdî tirs û welwele bi wan dikeve, dibêjin gelo em ê em ê bi çi bikin? Tê di ayeta berê ku me derbaşê kir, dibêjin gelo eynel mefer yanî gelo em bi kur ve fîrar bikin, em birevin, em xwe xilas bikin. Rebê alem bêje, bêje kella la wezer îro wezerek em ê çiyakî asê ku hûn xwe li pişt veşêrin darek, deviyek, Tune gon xwe veşêrin. Îlâ rabbike yewmeîzin lemusteqer. Cihê hûn bisekinin, hûn qerar bigirin, hûn werin îfadeyê cem Rebbê alemê. Ti cî ji we re îro tune. Îdî însan di wê roja giran de wecihê wî nake tirş be, me'dê wî dikeve, me'dê wî dikeve, zane ku ew ê çi were serê. Tazunnu di vir de tazunnu ne mana zannê ye. Malûm e zimanê erebî de di vê maneyê de jî tê lê di vir de mana zane. Zane ku ew ê musîbetek were serê wî nakê. Ev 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 musîbeta ku pişta dişkîne ew ê were serê wî nakê. Ji ber vê yekê ew însanê hanekê madê wî tirş e. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke dê bi hev re bin, bimînin xweşî di emanetê xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.